Niha jî derbarê daxuyaniyên Wezîrê Rejîma Sûriyê Welîd El-Muelim mêvandariya Berêz Elî Temê endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ya Kobanê kiriye ji Stenbolê wê tevlî bultenê be. Dem baş Berêz. Dem baş. Alo. Belê dem baş Berêz. Dem baş be. Qusirê nehêrin ez. Belê li ser daxuyaniyên dawî yên Wezîrê Derveyê Rejîma Sûriyê Welîd Muelim ku daxwaz kiriye cîbecîkirina rêkeftina Enqerayê di vî demî de hûn çawa dinerxînin? Spas dikim. Belê. Gelekî hindik e. Ez nabîsim, nizanim ez te got. Belê ez ê pirsa xwe dubare bikim derbarî daxuyaniyên Wezîrê Derve yê Rejîma Sûriyê Welîd El Muelim ku daxwaz kiriye rêkeftina Edena carek din were bicîkirin. Hûn daxwaziya wî di vî demî de hûn çawa dinerxînin û şirove dikin? Temam spas dikim. Gotinê Welîd gotinê Welîd Muallim gotine gotine miteweqa in. Ewana dinêrin kesê Herêma Kurdî teslîmî wan kirî wereqa kin. Û hîro jî dixwazin ji heqê xwe ne dinêrin ev wereqa pelgek dixwazin Pê misawemakê bi tirka re bikin. Wekî dixwazin tirka re bêjin ka hûn Idlibê medin. Em jî li wê berê dimnê wekî bin îtîfaqiyet Adana a hatî tewqîkirin 1998 an de hûn zanin. Tiştekî tiştekî normal e wekî dibêjin hîro rejîm bixwaze misawemê bi tirka re bike li ser PYD bixwaze Dixwaze Tirk derbas bin, bilmunasebe dixwaze Tirk derbas bin heta 5 kîlometr û heta 10 kîlometr di dûmê peymana Adanê de. Lê hîcar Tirkan ne musteed in Idlibê bi wan re pare vekin û muqabilî em bê Şerqî Xelîc jî ew jî destê Emrîkanan de. Êm em dibînin va tişta tiştekî normal e, tiştekî miteweqe e û wê çê bibe. Yanî Welîd Muallim heta ê gor melumatê giştî min û heta niha Ê hanî mena kirî ku PYD herê lijna destûrî ya rejîm in yanî manê zanin. Ji ber rejîm dinêrin û ev herêma teslîmê kirine ke meşrûekî siyasî û bivê herê destûrê de muşareke bike. Rejîm dinêrê û ev herêma kurdî teslîmê kir, teslîma PYDê kir ji ber û wereqa kibê. Deqa lazim bê bi wan dê û deqê bixwazê bistînê. Û hîcar. Belê berêz, di nerîna te de wê Tirkiye bikaribe derbazî Rojavayê Kurdistanê bibe bê razîbûna Emrîka? Ême divê ev siwalekî gelekî mezin û belkî siwal ji hecmê min gelekî meztir e. Lê bes ême bi waqe dinêrin û tiştê meydanê dibin û ev teheşedatê bi şekil yewmî dibin. Ê min ku te şexs ji min pirs kî ez ê bêjim wellahî ev emr waqeê ku Amerîkanan dixwazin di şerqî ferî de çêkin tirkan razî nabin. Yanî mustehîl e. Yanî gelekî em pirsgirêk neqebê me û muarede de çêbî nîqaşat gelek çêbûne. Ewana gotine tirkan heta ku bi herba alemiyê çêbê wê tirkan derbas bin mejal tune ne yanî. Yanî meselak mesîrî ye ji wan re meselak Ewana dinêrin meselak bi emn qewmî wan de girêdaye. Ewana dinêrin meselak bi emnî wan de girêdaye. Xwe bi telî wê razî nebine. Ê min ez dinêrim ewana ewana qedir li îmkan dixwazin bi Amerîkana re sîdam nebin. Lê bi dawî bi dawî Belê berêz ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim Tirkiye çawa karîbû Rûsya razî bike? Rûsan ew eslan Rûsan ku wextê Amerîkan û Tirkan dimajiha hev kevin Rûsan razî dibe. Ji ber wextê ku sewarîx S-400 dane Tirkan xwestin ji NATO dûr xê, xwestin ji Amerîkanan dûr xê. Ew hedef jê wa ye. Rûsan cehdê xwe gişkî dikin ê kê dixwazin NATO îxtîraq bikin. Fe ew jî dinêrin, Tirkan jî dinêrin îro ji NATO de muhem meş in. Yanî gelek meselen wexta ku teyara Rûsan xistine xwe re 2017 de Yanî NATO ew nekir yanî NATO pişt Tirkan negirtin û hîsabatê xwe muracaa kirin û tiştê Emrîkî û Îsraîlî di şerqê ferê de çêdikin Tirkan dinêrin ewana mustehdef in ne Sûriye mustehdef e. Sûriye eslen Beşar el Esed riya riya teslîm kirî her bajarek û her herêmek teslîme ewekê kir partiyakê û tanzîmekê kir. Fe Tirkan dinêrin tiştê li şerqê ferê dibe ew mustehdef in. Fe ê min xulasê gotinê min ku tu dixwazî ê min ez dinêrim mesela. Îtifaqiya Amerîkan û Tirkan li ser mentiqa Amin e, îtifaqek narê ser e û çê nabe yanî ji ber Belê çima heta niha nehatiye damezrandin? Sedem çi ne? Rêgirî kî ne? Çi alî rêgir? Nabin, nabin tiştê ku hanî Tirkan dixwazin wekî Herêma Kurdistanê Iraqê dixwazin çi bikin? Dixwazin herin pênc qewaide xwe daîm di şerê pê ferê de çêkin. Mesela Neqeba Kobanî û Til Ebyad de qaîdakê çêkin wekî li li hindê Duhokê çêkirî û li di Herêma Kurdistanê Iraqê de çêkirî dixwazin li wê dereyê çêkin. Dixwazin ew qewaidê hane çêkin ne qewaid ne sabit e di hindir muhaser bin di hindir mesela satirekî de bin dixwazin dewrê xwe derxin dixwazin yanî dikaribin derkevin karibin şexsekî bixwazin bigirin yanî ew vê dewrê dixwazin. Amerîkanan jî vê dewrê tebîî tişekî nadine wan a, yanî ku bi wan din jî belaş nadine wan. Fe ê min ez dinêrim xitwa xitwakê dest pê kir ino Amerîkanan melefî PYD melefekî jê terajil kir. Ew ne cad bû vê re meselen lijna distûrî îro hîşt Ino yek tanzîmek hizbek wekî PYD Amerîkanan helîfê xwe bin û 130 Sûriyê erdê Sûrî di dest wan de be û wana nebe lijna distûrî ye. Wextê ku nabe lijna distûrî tefsîrê xwe vaye çi ye? Tefsîra xwe ino ba meşrûekî ne meşrûekî siyasî daîm e, meşrûekî mueqet e bi tewafuqatê dewlê de girêdayî. Ev bi gotinê ez keşexs berê zanim ji ber wexta ku em bi cîfrê re rûniştin, 2018 de ev nefsî vê gotinê ji me re kir, ino ê me ti tifaqê me PYD re tune meşrûekî me yê eskerî hê li erdê wextê biqedê tifaqê me diqedê yanî. Yanî vê meselê em berê zanin, em mutela li ser vê meselê. Fe ê min ez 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 dibêjim çi? Ê min ez dibêjim tiştên Şerqî Ferîd de neqebê Emrîkan û Tirkan de narê sêre. Tirkan bî weqekî emir weqekî ku Emrîkî dixwazin çê bikin Tirkan wê razî nebin û qebûl nakin. Di hêjar kê çawa muwacehe çê bê û çawa wê li hev nekin wê çawa dixûtata li hev bikin evaya ez bêm ji wê ji pê re me bêlim. Belê berêz pirsa min a dawî ji te ew e çi sînaryo li pêşiya Rojavayê Kurdistanê ye? Devera aram damezrandina wê yan jî operasyona leşkerî? Wellahî te yanî gor ku ji me ve dixewinê Emrîkanan niha ê me tiştekî tebîî ye Tirkan dixwazin mesela derbas bin bi îtîbar dibêjin ev qewmê me mustehdef e. Lê siwalek pirsek mezin hê em ji bo çi vê wereqê ji dest Tirkan paş nakin mesela. Du cîhat du teref tê de mutewrit in û musaheme dikin bi Tirkan re derbas bin. Mesela yek Emrîkî û yek PYD. PYD cizek ji meşrûî ku dixwazin Tirkan derbas herêma Şerqî Ferîd bibe. Yek pirskê çawa meselen dixwazê. Ji bo çi meselen hucecê Tirkî no pkk di wê derê de heye û PYD cizek ji wî meşrûî ye û yek di du sisê. Ji bo çi PYD nikane meşrûekî Kurdî û îdareke Kurdî niçêke û ev remziyata pkk jê derxê û kanibê emir waqekî nid ew ê de çêke. Bi tewafûqekî dewlî û gelek melûmatê li cem min gelek Fransî û Brîtanî tên dixwazin va mesela çêbibe yanî. PYD vî karî nake feqet kortan dikole û feqet sûretê Ojalîn radikin temîd dikin ji Tirkan re derbas bin. Emrîkî yanî siwalek mezin e. Emrîkî ji bo çi vî karî nakin? Emrîkî ji bo çi bana Kurdan nakin? Pkk nadin hewleyekî meselen Bêjin Kurdê Sûrî ka de werin li hev bikin, ji Tirkan re bêjin ka va Kurdê Sûrî li hev kirine tiştekî we yanî ti muberrerê we tune ne. Bi mane edwar mutebadil in neqewê Tirkan û PYD û Amerîkanan de. Yanî mumkin e va siwalê min gotinê min hinek bibînin xerîb e jî. Bes na ne xerîb e. Efrînê Tirkan digot pkk tê vê ye. Pkk insihab nebû, bi insihab bibûya û sûretê xwe û rimûzê xwe jê rakira, ev medîna teslîme partiyeke Kurdî kira. Îdareke Kurdî ni çêbibe ev wereqa wê ji dest Tirkan kaş kirina. Sînaryo Şerqî Ferîd nefsî wî sînaryo tekrar dibe. Febitalî heta niha ti mubadere tune ne meşrûekî bedîl çêbibe. Wextên meşrû li bedîl li Şerqî Ferîd çênabe û Pêşmergê Roj daweta Pêşmergê Roj nakin ku vegerin, sibe de Pêşmergê Roj li Şerqî Ferîd kes nabê eleqa te bi PKK'ê re heye. Kes nabêjin tu bi PKK'ê re girêdayî kes nikare ti muberre ji ber va xwedî erdê xwe ne hatine Gel ser erdê xwe bine. Ê min ez dibêjim talim bi meşrû'il bedîl tune fe ê me em dibêjin em dibê qeleq bin û mitexewif bin ji halê misteqbelê herêma Şerqî Ferîd. Yanî li gorî gotina te, li gorî şiroveya te ku li sînaryoya operasyona leşkerî ye. Sîna tiştekî muesef e. Ê min ez dibêjim heta niha bedîl tale me tune ne sînaryo leşkerî ew war de. Belê gelek spas ji bo şiroveyên te berêz Elî Temê endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd ya Kobanê ku tê tevlî bultena me bî gelek spas ji bo te.